Zebûra 39. Min got, Ez ê miqatê riya xwe bim ku bi zimanê xwe gunan nekim. Gemekê bavêjime ez devê xwe, heta ku nepak li ber min be. Min xwe ker kir û deng nekir, bona qencê jî qet tişt negot. Hingê êş li min tevî hev bû. Dil nava min da qilqilî, alavê da qafê min, bi zimanê xwe xeber da. Bêje Xudan tu axiriya min. Ew rojêt min çi qas in ku bizanbim çi rêwî me. Va pê bihista te roj dane min û emrê min ew li ber te ne tu tişt e. Rast her merivê ku bûye ew tam para boş betaliyê ye. Rast mîna siyê mêriv tê diçe, emrê xwe ba dêhewa ew pûç dike, top dike. Lê nizane ew ê bibe para rizqê kê. Êdî niha ez hiviya çi bim, Xudan? Gumana min li ser te ye. Min ji hemû neheqiyêt min xilas ke. Min neke nava dev diranê bêfema. Min xwe ker kir, devê xwe venekir, çimkî te kir ev yek. Derba xwe tu ji min dûr xe, ez ji ber kulma te beteve bim. Heger neheqiya mêriv tu li ber pozê wî derxî û şîret kî, mîna bizûzê tê xwastinê tu wî bihezhezînî. Ewa meriv dendika pûç e. Ya Xuda, duayê min bibê û guh bide hêwarzaha min. Tu pişt nede hêsirêt min. Ez ber te mîna rêwîkî me. Mîna pêşiyêt xwe mêvanek im. Destûrê bide ku ser qewata xwe de bêm, heta ku neçûme û pûç nebûme.